Bi dirûşma nenavendîbûn û rola jin di avakirina Sûriya nû de, Meclisa Jin a Partiya Sûriya Pêşerojê bi hemahengiya Meclisa Jin a Mesedê panêlek derbarê rola jin di destûra nû ya Sûriyeyê de li dar xist. Panêl li Hola Zana ya li bajarê Qamişlo hat lidarxistin û tê de bi dehan endamên rêxistinên jinan, endamên jin yên PYD, MSD û jinên bajarê Qamişlo beşdar bûn. Di nava panêlê de gelek mijar hatin nîqaşkirin, ji wan jî rola jin di Sûriya nû de, çawaniya parastina mafê jinan di nava destûra Sûriyê de û beşdarbûna jinan di tevahî qadên karûbarê jiyanê de. Jinan di nîqaşên xwe de bi bîr xistin ku ji bo misogerkirina mafê jinan pêwistî bi nivîsandina destûreke nû û darizandina kujerên jinan heye. Panêl bi pevguherdina nerînan dawî bû. Hikûmeta nû bi rola jinê jî razî nabe. Di nava destûrê xwe de mafê jinê tê tune ye. Yanî destpêkê va tişta derxistin. Weke Eyşe Dibis derket got nameşe jinê jin bibe qadî. Yanî tiştekî herî herî besît va tişta jî derxistin. Yanî tu bala xwe didê demekî di Sûriya nû de Komkujî tê de heye. Em nikarin tê de rehet jiyan bikin. Tiştê herî baş weke em bibên Rêveberiya Xweser di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de tiştê herî esasî ye ew dibêje proja me proja biratiya gela ye. Biratiya gela gereke di hundir Sûriyê giştî de were avakirin. Weke ne navendî Sûriyekî dîmiqrat di nava hemî gel tê de mafê xwe tê de bi cihê xwe bigirin û tê de jiyan bikin. Bi Sinniyê xwe, bi Mesîhiyê xwe, bi Êzdiyê xwe, bi Ermenên xwe hemî pêkhateyê ku di hundir Sûrê de hene bi hesî jiyan bikin. Ê ev ev jî çi di bi xwe re wîne? Sûriyekî dîmiqrat bi xwe re wîne, nenavendî bi xwe re wîne. Ev tişt esas e.